Heyetek jinavenda Hüdaparê çû İzmîra ku bi lerza 6.8 hejiya. Heyet li vê derê çû herêma Erdhejê û welatiyên birîndar ziyaret kirin. Kısa sürede yaralar diyoruz, sarılır diyoruz. Xebatên Hüdapareyên li herêma Erdhejê dewam dikin. Heyeta ku ji alîkarên giştiyên Hüdaparê Mahmud Şahîn û Mehmet Eşîn, serokê İzmîrê Hüdaparê Ali Arslan û partîvanan pêk dihat. Çû herêma Erdhêja ku bû sedema hilweşandinê. Heyetê her wa ji rayadaran malûmat didin. Geçmiş olsun. Hüdapar Genel Başkan Yardımcılarımız geçmiş olsun. Heyeta Hüdaparê berê çû welatiyên xaniyê wan hilweşiya û xisar dîtin ziyaret kir. Li vê derê ji rayadaran malûmat û agahî girt. Heyet paşê çû navçeya Bayraklıya İzmîrê. Li vê derê ji xelkê û rayadarên heyva sor malûmat û agahî didin. Heyetê her wa çû navenda xwîneya herêma Egeya heyva sor ziyaret kir. Paşê çû nexweşxaneyê û birîndar ziyaret kir. Peyamên xwe yê selametiyê pêşkêşî birîndaran kir. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Hüdapar değil mi? Hüdapar olarak bir selam verelim. Dedik ki açıkçası böyle her ne kadar derman olmasa sizi çok seviyorum abi. Şahîn piştî serdan û ziyaretan beyan da rojnamevanan got. Em êş û jana xelkê İzmîrê ji xwe re jî parve dikin. Xwedê şîfayên acîl bidin Erdhêzadeyan. Şahîn wa îfade kir. Xebatên xelaskirinê û rizgarkirina enkazê hêj dewam dike. Li vê derê malbatên bêhêvî henin ku nêzê wan bên xelaskirin henin. Êş û jana van malbatan gelek zêde ye û em fêm dikin. Xwedê sebrê bidin wan. Em wek heyeta Hüdaparê piştî Erdhêjê hema hatin herêmê. Em ji Xwedê re li çar aliyên welêt alîkarî li xelkê Erdhêzadeyan tên kirin. Ümitle bekleyen aileler var. Gerçekten Şahîn di berdewamiya axaftina xwe de dest nîşan kir. Em wek Hüdaparê çi ji destê me tê em ê bikin û wiha dawî li beyana xwanî. Em hatin vê derê ku êş û janên xelkê li hevdû parve bikin. Bi qismî jî be em dixwazin li gor îmkanên xwe birînên wan tedavî bikin. Rehma Xwedê li ser kesên wefat kirinin be. İnşallah İzmir û xelkê İzmîrê di wextekin de ji nû ve bigê ji huzur û aramiyê. Em hêvî dikin di demekin de birînên Erdhêjan bên pêçandin. bulunduk. Tabii deprem olur olmaz aslında İzmir